Lêgerîna statuya Kurdan a hezar salî. Serdar Altan. Divan demên dawiyê de li ser banga Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan pêvajoya ku dest pê kiriye û gavavêtina pekekê ya ji bo deman û lêgerîna statuya Kurdan careke din aniye rojevê. Niha êdî dema Kurdan e. Kurdistan mêtingeh e. Gava ev peyva bi sêhir yekem car li guhan teqiya di rastiyê de hîmên bingehîn ên xebateke 5 salî jî dihatîn avêtin. Serhildana 29 ku dibin seroktiya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan de wê dest pê bikira bingeheke nû ya lêgerîna statuya Kurdan al Rojhilata Navîn bû. Lê ev pirsgirêk ne pirsgirêkeke ji rêzê bû. Lêgerîna statuya hezar salî bû. Danûstandina navdewletan ku li gel modernîteya kapitalîst tevaya cîhanê teqandin û nîzama nû ya cîhanê ku ji aliyê pergala ku çêbû ve hat afirandin derfeta cîhanê nade Kurdan. Gava mirov di çarçoveya dîrokê de dinêhere Kurd ku ji yek gelên herî qedîm ên vê erdnîgariyê ne ji dîroka kevnar heta niha gelek xebat kirine ku rastiya xwe bihebînin û heya roja îro jî hewl dane ku hebûna xwe biparêzin. Eger sosyalîzmên me yên 200 salî jî li kapîtalê asîmlebûne belkî jî em nikarin ji nav tayfeya lanetdarên ku dikarin çarenûsa heman ji bîra leşkerên wan îdealên mezin ên mirovayê bînin. Ji bilî vê em nikarin Sokrates, Budha, Zerduşt bêdeng bihêlin û peyvên wan ên dawî hatine gotin tinê hesab bikin. Heta ku em wan jiyandar nekin û weke duh ji me re nû nege em ê wisa hesab bikin ku ji felsefeya azadiyê tiştek nehatiye fêm kirin. Mirovayiya ku dinale heye, xwezeya ku bêyî bersivdana ezeban wê hatiye xerçkirin heye. Evîna ku bêyî rawestandin îxanet lê hatiye kirin heye. Bêyî ku em bersivê bidin van tiştan em dikarin ji kîjan jiyanê biaxivin. Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan gava van gotinan dibêje di esasê de bal dikişîne ser rastiyekê jî. Ev axaftin ku lêgerîna hezar salîya Kurdan watedar dike ciyê ku têkoşîn divê tê de bê bicih kirin û tiştên ku divê bêne kirin destnîşan dike. Di rastiyê de ev nêzîkbûn ku dikare wek Serhildana li dijî pergala nû ya cîhanê bê hesab kirin her wiha nîşaneya cewhera azadî û nirxdayîna jiyanê ye. Hebûna Kurdan. Kurdan di dîrokê de her tim hewl dane ku xwe li erdnîgariya xwe biparêzin. Parastina hebûna xwe, parastina ziman û çanda xwe li dijî şeran êrişên ji aliyê mirovayiyê ve qonaxeke girîng bû. Lê Kurdan ev yeka ne tenê ji bo piyamayînêkirin hewl dan ku bibin pêşengê dildarê azadiyê ya ku dêl dîroka mirovayiyê bêdiyarkirin jî nîşan bidin. Ji çiyayên Zagrosan, Çoltara Nînova, navbênka Dicle Firatê, li deşta Heleb û Şamê, ji diyarên Anatolyayê û ji hemû rastiya erdnîgariya ku li wê belav bûne, xwestine xwe li cihekê bi cih bikin, xweseriya xwe biparêzin û her tim hewl dane ku ziman û çanda xwe bidin jiyandin. Ji kawa dest pê bike heta Selaheddîn, Ebu Muslim û heta pêvajoya berxwedan û Serhildanan di nav lêgerînekê de bûn. Lê mijara ku vê yekê çima û çawa kirine di serê mijaran yên ku di her serdemê de têne nîqaşkirin de cih digire. Di rastiyê de berxwedan û Serhildanên kesayetiyên Kurd ên ku ehemetiya dîrokê tê de hene rastiyeke din jî aşkere dikir. Rêxistin û rêkevtiyên Kurdan ên dîroka berê têkoşîna ku bi rê ve birin ne tenê ji bo Kurd û Kurdayetiyê bû. Ji bo parastina gelên din ên ku pê re dijîn û li gel zayîna İslamê zêdetir li gel motivên İslamî pêkanîn. Helbet ev tespîteke ne lê pirsîne. Helbet em dikarin ji hebûna sedemên pir aloz ên ku vê tespîtê çêkirine biaxivin. Lê belê ev rewş rastiya ku mirov bifikire Kurd çawa tevgeriyane naguherîne. Parastina gelên din Kurd li erdnîgariyeke ku Arab, Fars, Ermen, Azerî, Türk, Cardin Asûrî, Suryanî, Keldanî û gelek gelên din jiyane dijîn. Li gel van gelan hem cîran bûne hem bi van gelan re di nav hev de jiyane. Vê rewşê li gel pêvajoyên erênî yên ku ev tekeliya gelan saz kiriye gelek kêmasî jî bi awayeke ciddî di nava xwe de hewandiye. Helbet pêvajoya dîrokî vê yekê ji me re bi awayeke zelal nîşan dide. Di gel ku di nava dîrokê de di serî de baweriya İslamê, Arab û Tirkan û gelek gelên Rojhilata Navîn ji aliyê Kurdan ve hatin parastin û xwedîkirin ne Kurd ne jî gelên ku hatine parastin di mijara hebûna statûyeke taybetî ya Kurdan de tiştek nekirin. Berûva jî gelek caran rastî êrişên van dewlet an milletên cîran hatine. Di dîroka nêz de dabeşkirina Kurdistanê bi 4 parçeyan û şerê ku di her parçeyê de tê de meşandin mînaka herî zelal e. Dema Kurdan e. Gelekî weke Kurdan ku ew qas mezin be û bi hezarên salan li ser vê erdnîgariyê bê statûma be belkî jî heq dike ku bi vê taybetmendiya xwe li dîroka cîhanê bibe mînak. Lê belê êdî aşkere ye ku ev bi wê awayî nayê qebûl kirin.
Ne Kurdên bi çar parçeyên Kurdistanê diçin vêyekê qebûl dikin, ne jî sîstema nû ya cîhana ku îro li Rojhilata Navîn dixwaze proseseke nû ava bike, dikare vî barî bêyî Kurdan hilgire. Di van demên dawiyê de li ser bankirina Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan pêvajoya ku dest pê kiriye û gavavêtina pekekê ya ji bo dema nû Lêgerîna statuya Kurdan careke din aniya rojevê. Niha êdî dem dema Kurdan e.